ساڵمەکی بێن ساف دیوارێن قالن بێ پەنجەرە ئاواکە دەرگەهێن حەسنی قفلێن تۆلا دادا زندانên binardê zindanên sarî tarî Bostayiya sed sala bîstan hêkanî û li ber dergeh heyên bêbêjî mirovên hotên raş gerdeyanên robo raçkanî Welat hezekî serhişk û carekî gonayî dî besan vê gel hazirî General Hertijistan serbestî çek dêw bav xuşk û biran Jistan roj û xewlên şêrîn ronahî jistan lêma bawerî lêdan daneke herbê hilweşandin kor kirin sûtandin diran rakêşandin neynûk rakêşandin namûs hingaftin merşên şovûnî pêda nexwendin pîsî pêda nexwarin lê çekê wî dawî baweriya wî nehejandin Tirs kete dilê general çekên xwe westayiya sed salan bîstan dostên xwe yê li pişta behra bi çiyayê baweriyê pîvan li ber bû birkok zû ji ber çavan dabû şibeke havîna germ ayv lazmana dibişirî stêrka û xwe bi ser herekolê û geverê da bi hesret nawq dikir wê şevê dengê gula tifinga pêşmergan geberê firî û Diyarbekirê danî dîwarên kalin çiran û miskînî anî ji girdiyê azad